چما هەلبەستوانێ ژنکێ من هەڤالن هێویدارێ وەک ناوێ بهێوی بوون ji ber ku hêvîdarê tim helbestên zaf xweş dinivîsandin carinan bi hevalê xwe re diçûn newala qoriyê û ji wan re helbest dixwend hevalên hêvîdarê tim digeriyan lê hêvîdarê heme radihişt pênûsa xwe û reh dida helbestan hêvîdar bi esê xwe Amedî bû mamosteya zimanê Kurdî bû û zarok jî wek hevalên wê bûbûn evîndarê wê hevalên hêvîdarê digot here helbestên xwe bide çapxaneyan hêvîdar hinekî sekinî û pey diber de dihatin daqurtandin û li ber xwe de digot na çapxane bûye cihê pereyan heta tu pereyan nedê wan çap nakin ez nikarim bêrêzî ji helbestên xwe bikim heke ku werin ecbandin divê bêpere bin ez naxwazim ku kes bêjin helbestên xwe bêqîmet kirin û bi pereyan da çapê roja din çû dersa xwe hêvîdar xatûn madê wê nelêbû û silavek jî nedabû hêja heme hêja ew li mezela mamosteyan dît lê mêzan û ji xwe re difikirî digot gelo çi yê vê mamosteyê heye gava ji mezelê derket hêja wilo baldarî lê mêzand heta ku derket û got gelo hêvîdar ji min xeyîye qey waye ders xilas bûbûn îro hêvîdarê jî berê xwe dabû malê û hêja jî li pey wê bû piştî çend deqeyan hêja xwe gihandê û pirsî çawa hêvîdar mamoste başim tu çawayî mamoste hêja hêja dixwest wê bide iştexelandin û dît ku naştexelê xwe negirt û pirsî gelo îro çima madê te nilteye hêvîdar dît ku reş mamoste tune ye got ka em herin mala me çayekî bidim te em ê biaxivin ji ber ku dilê hêvîdarê li ser mamoste hebû nexwest wî bişkînê wa gihaştin malê û hêvîdar behsa meseleyê kir got wek tu dizanê çend ceribandinê helbestan çê dikim gava wilo got hêja da seknandin got dilnizmî neka herkes dizane ku tu çiqas xweş dinivîsî ji xwe helbestvanên jin jî ji tiliyan nabûrin û divê tu jî tevlî wan bibî jin gava ku dinivîsin hestên xwe bi timamî dikin nav wan da çima helbestvanên jinkê min ez jî nizanim welhasil hevalan got here bide çapxaneyê ez jî dixwazim bidim lê ev çapxane birçiyê perayan in ez jî dixwazim ku helbestê min biqîmet bin naxwazim ku bêjin helbestên xwe bi perayan da çapxaneyê û bêqîmet kiriyan gava hêja ev bihîst got hêvîdar wek tu dizanê ez çend çapxaneya nas dikim em pevre herin li wan bişêwirin ku beecbînin ez bawerim wê çap bikin ku min bi heyranî li helbestên te guhdarî kiribin wê her kesê beecbînê hêvîdar hinekî reh pê hatibû û çayeke xweş dabû hêja bi dilşadî civata xwe bûrandin ka helbestekê naxwenî ji min re lê pêşangî kam wêneyekî bikişînin de ku nebêjî êdî nivîskar û te nas nakim hêvîdar keniya maziyeke wilo me ku îro li cem te bim sibê te nas nekim ma mimkin e û wêneyek pevre kişandin û paşê hêvîdar re heşt lê nûska xwe û helbesta herî xwe jê re xwend û qedand di dawiyê de hêvîdar giriya bû ji ber ku ew helbest ji bo birayê xwe yê şoreşker nivîsandibû navê birayê hêvîdarê bawer bû hevalpiştkê hêvîdar bû û gelekî ji hev hez dikirin rojekî bawer derket û hew hat paşê hat xuya kirin ku çûye welat rizgar bike rojek rojan di nûçeyan de got ji aliyê bombebarên dewletê bawer Amed şehîd ket hêja piştî helbestê xemgîn bûbû wek hêvîdarê hêja xwe hew girt û dester xwest berê xwe da malê roja şemiyê yanî seftê çû li deriyê hêvîdarê xist got heydi em herin got ku derê ve bersiv neda û bi destê wê girt gihaştin devê çapxaneyê ketin hundir û danasîn hat fêvkirin ku hêja piştî çûyî malê telefonê hevalê xwe kiribû behsa helbestên hêvîdarê kiribû xwediyê çapxaneyê got tu dikarî helbestekî bixwînî ji min re hêvîdarê dîsa helbesta ji bo birayê xwe ku nivîsandî xwend dîsa hestyar bûbû û ketbû hesteke kûr
جمن را دوسیایەکە هەلبەستان بینە ئەمێ لێ بنێرن و ئەنجامێ ئەمێ بەهێژارە بڕێ بکەن. هێویدار دۆسیا بڕێ کردبوو پشتی 10 ڕۆژێندن دبستان قەدیا بوو و هێویدارێ ڕیە ئامادەی گرتبوو. ژکەر بۆرانێ یانی گرێدانیە مێردینە بەرە خۆدا بوو ئامادێ. پشتی 3 ساعتان تەلەفۆنا هێژا لێکرد و خەبەرە نەخێرێژی ڕاهاتبوو. هێویدارێ قەزا کردیا و برنا ئەمەلیەتخانێ دداویدا تەلەفۆناتە گەریایە ئەم ژی تە گەریان. کیژەن نەخۆشخانێ نەهال نەخۆشخانەیە ئامەدیە دەولەتەیە. هێژا لە وێساییتا خوا سوار بوو و بەرە خۆدا بۆ ئامەدێ وا تەلەفۆناوی دی ساڵێ دابوو. کەرەمکە برای هێژا تەناسکەرم خودیە چاپخانەیە. میزگینی ددم وێ 2000 پرتوکۆرن چاپکردن و ئەس باوەرم وێ گەلێکی ژی وەرە عەجباندن و دێ چاپخانەیە ئەمە گەلێکی بسەر بکەوێ. پشتی وان گوتنان چاوێ هێژا تژی بوو. وێسایی تاخوا دا کۆشێکی و کەت بەرگری خەبەرێکە چاوا بۆ خودێ و نەها هەوالا من دمرێ خودێنێکی لێ هەلبەستێ وێ ژیان دگرن. پشتی وەختێکی دیسە دکەوێ ڕێدا و دگهیژێ نەخۆشخانەیە ئامەدێ وا لەبەر عەمەلیەتخانەیە مالباتە هێویدارە هەیە و حەمی تەفدە دگرین. هێژا مالباتە وێ خۆش ناس دکرد ji ber ku hêvîdarê wêne nîşan didanewî. Diya hêvîdarê dilôran piştî bawerê min ez ê çi bikim o xiyat. Ku tu biçî ez ê çi bikim, ku delaliye ber dilên biçî ez ê çi bikim. Neçe hêviya min, kezeba min, roniya dilê min, hevala bawerê min neçe. Min bawerê xwe bi te re dîdît neçe. Hêja çû cem bavê hêvîdarê ku xwe bilê nasîn got lawo ma me wilo hev nas bikira. پشتی وی خبره هات فهم کرن کو هێویدارێ بەحسە هێژا جی کردبوو. هێژا ناف هەستان دا مابوو گه شاد بوو گه کەلوگری دبوو. هێژا هێژی هێویدارێ را نەگوتبوو شتە حەز دکم تەنێ پەورە عەلاقەدار بوون و هەو. هەردوویان بە هەورە دزانی بوو لێ تەنێ ji هەورە نەگوتبوون. پشتی وەختێکی وا بژیشک ji عەمەلیەتخانەیە دەرکەت و مالبات li derdora bijîşk kom bûbûn. Bijîşk wilo dibêje heta ku mekarî bû me li ber xwe da lê niha nediyara û di qomayê de ya. Heke çavê xwe vekê wê xilas bê yek û çûn cem hêvîdarê ez mabûm bi tenê. Bavê hêvîdarê got lawê min çima tu naçî cem wê. Hêja got pêşî malbat. Bav hêrs bûbû û got ku tu ne ji malbatê bê tu yê li vir bane gelo. Piştî vê xeberê hêja berê xwe da cihê qomayê. û çav bi hêvîdarê ket û heztir ji wan çavan hat xwarê. Bi destê wê girt û got min xeberê xêrî ji te re anîn. Êdî tu helbestvanî, mîna gulîzerê, mîna keda xwe tu jî bûyî helbestvan. Li nav Kurdan jineka helbestvan zêde bû. Paşê ji mezelê derket. Rojek derbas bûbû her kesî davet dikirin. Diya hêvîdarê Yasîn dixwet û bavê wê jî digot ya hêzanê dilovan tu wê ji me re bibexşînî. Dîsa çûn hêvîdarê bibînin dora hêja hatibû dîsa. Beriya hingî hêja li çapxaneyê geriya û ew helbesta ku ji bo birayê xwe yî bawer nivîsandî xwestibû. Hêja çû hundur û ew helbest xwend. Piştî helbestê reh bi hêvîdarê hatibû û bi destê hêja girtibû. Hêja got ya Rebî şikir ku te jinekê Kurd ji me re bexşand. Berî ku hêja bêjî hêvîdar got min di xew de dît ku helbestê min hatine çapkirin û hêja kelogirî bûbû. Got ew nexwendbû. Rasteqîna êdî tu jî helbestvanî û tu hew li min dimeyzênî. Pevra keniya bûn. Ev çîrok ji bo hemû jinên cîhanê hatiye nivîsandin. Heştê adarê li hemî jinan pîroz dikin. Hêvî dikin ne bi rojekî her roj qîmetê bidin jinan. Nivîskar û bidinkirin hêja giyan. Ji bo vîdeoyên halo hûn dikarin me parve bikin ji heval hogirê xwe re jî pêşniyar bikin de ku em bi hev re mezin bibin. Bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş.